Dema ku em biçûk bûn, mezina ji me re digot, Dema rihistan tê, rihê mirov jê bistêne. Ji bo mirov nîvrihî neke û netirsîne, dikeve dilqê mirovên ku mirov herî zêde jê hez kir. Rihistan e, zane kî herî zêde kê hez dike. Qet bîra min naçe. Malmezinekî malbatê giran nexweş bû. Em bi malbatî ser bûn. Malmezin ber nezra rihta navê jinekê dibû. Şao, şao, şao. Min bi meraqî keça wî ye mezin pirsî. Metê, Şaho kî ye? Ji ber ku malbatê de navê tu jinekê Şaho nîbû, navê jina wî jî ne Şaho. Qîza wî ji min re got, Şaho dilketiya bavê min e 17 salî ye. Heywa! Di navberê re derbas bûye 70 sal. Rihistan bi dirqê Şaho xwe nîşanî Kalo dabû. Kalo ber nezra rih bi navê dilketiya xwe ye 17 salî bangî rihistanê xwe dikir. Şaho, Şaho, Şaho.